Lê Daîreya Trafîkê 586,092 cezayên trafîkê bi dest xistiye. Ji wan derbaskirina lezan zêde ye, nepabendîbûna sembolên trafîkê, ajotina bê ruxset, parkbûna bê serûber û bikaranîna amûrên nerêxistinkirî di wesayetan de. Ji lewra hemû kesên hatine muxalefekirin li gorî zagonan biryar derheqê wan de hatiye standin. Li kêlek wê li ser hişyarkirinê û tirsa erênî da ku rê li ber van reftaran were girtin, hate tekezkirin. Derbarê ruxsetên ajotinê, dibistanên ajotinê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji destpêka vê salê 45,868 ruxsetên nû dane, piştî ku di perwerdeyên pratîkî û teorîk derbas bûne. Her wiha asta ajokaran û belavkirina çanda ajotina aram hate misogerkirin. Ji ber vê çendê ev ruxset ne tenê belgeyeke fermî ye, lê belê pêkanîkeke exlaqî û berpirsyartiyeke hem li hember kesayet û li hember civakê ye. Derbarê qezayên trafîkê di vê demê de 3540 qeza hatin amarkirin, ji wan 812 qezayeke sivik, 1673 qezayeke navîn û 1058 qezayeke metersîdar. Di encamê wê de 1897 birîndar û 183 mirî hatin amarkirin.